Selamu aleykum ve rahmetullah. Gelek cara wextê em bêjin ke em ji xwe re bifikirin xaliqê vî kewnî nas bikin. Gelekî hazir dibêjin ew ez îmanam tiştas nebînim, ez deng nekim, ez bêhn nekim, tam nekim, destê xwe nedimî de îmanam pê nayê. Nefsê vî insan ew xwe kira cewekî ilmî de yani ez insanekî ilmî me eql Eqlê xwe dişuxulînim ema bijin lêlesef nefsî vî însanê henê piştî deqekî bi rengekî dî difikirê. Bi vê rengî heyata xwe ya rojane naborînê. Wextê niha em wê civatê de hê rûniştî bin wextê lampa tafa eho di wela kehreb qut bî. Wextê lampe pê ket wela kehreb hat. Em kehrebî dibînin Na, em asarê kehrebê dibînin. Wextê em bêjin ev telefonan hat destê te de, wextê te dît wela vê vîdeo te darê dikî sekinî, xwedê interneta min çû. Te internetê dibînî, nû tu asarê wî dibînî. Wela filan derê ez telefonê diştexilim, deng ne safî ye, xwedê şebeka telefonê zeyîf e. Em şebeka telefonê nabînin. Em em cazibiya erdî nabînin, em hewayê nabînin, em quwa mexnatîsê ew mexnatîsê em nabînin, em hemî faç hene û tiştê xeyrî wacî em asarê wî dibînin. Wextê eqil dibînî ev hesnê henî ji wî hesnê dûr dikevê an xwe tavêjê hesin xwe ji hevdû digirê xwe naberdê, dibêje ev quwetek heye navê mexnatîs e, welew tu bi destê xwe bi çavê xwe bi bêlva xwe tama wê nakî jî. Bêje eqil Alîkariya va tişta dikê heta digihê heqîqeta wicûda gelek tişta. Vêca bila em eqlê xwe bişuxlînin, darî dora xwe bikin, asarê heyna Xaliq, heyna Xwedê Teala, quweta wî, sifatê wî li hemî derî hene, bes divê em ceger bin, em bifikirin, em bikarin xwe biguherin. Saeta we xweş û selamu aleykum.